مجاره هری گرمه ل ترکیه چما سوشال میدیا به کنترل کردن آیا کنترل کردن و سنوردار کردن سوشال میدیایه یانجی برتسی کردن آزادیه ل ترکیه به مجاره دگل برس مسعود اوزر پاريزر ل ترکیه ل استانبول اما گوتوبیش بکن و برس مسعود پاريزر صلاح الدین دمیرتاجیا برس مسعود Evar baş tu bxeraty ji bo Kurdistan 24. Armanca da salatê çi ye ji kontrolkirin, sınırdarkirina sosyal medyayê? Yani ez bawer dikim ev çend salê dawî ji ber ku heyf û mixabin Tirkiye ne rewşeka aram de xweş de derbas dike dixwaze hikûmetek û AK Partî vê gavê Tirkiye ew MHP bi hev re Tirkiye birêve dibin dixwazin milet bitirsin ez wê bawerê dime ji ber ku ev 20 sale AK Partî hikûmet û desthilatdarê destê wa debû heta niha qet ihtiyacekî kalîtî nebû lê dimeyzênin yani gelek cara medya normal em bêjin medya ye televizyon anjî rojname aglabe bin kontrola wa de ne lê ji ber ku sosyal medya net bin kontrola wa de ye ji ber wê çendê ez bawer dikim tu dixwazin wê jî bixne bin kontrola xwe de welê xuya Başe ew dixwazin çi cure babetekê li sosyal medyayê bixin bin kontrola xwe de? Yani halê yani wekê ku min gotî dixwazin hemwelatiyên xwe zêdetir çavtirsan dibikin ji ber ku yani wextê got derheqa tiştin xweş de eger got tiştekî baş polîtîkayên baş tinebin mixabin wî wextî tiştên nebaş diqewmin yan jî tiştên nebaş dixwazin bêxin beriyetî de wilo bikaribin hemwelatiyên xwe îdare bikin yani zêdetir dixwazin her tişt bin kontrola wa de be ez duê bawerê Zor başe Tirkiye li hember helbişartineka çarenivîsa li sala 2023 xeba dest pêkirîne propaganda dest pêkirîne AK Partî MHP ji vê yekê natirsin hemwelatiyên Tirkiye wana siza bidin? Na ez texmîn dikim zêdetir ji xwe dixwazin sosyal medya yani qanunek welê derêxin ev ji xwe medya normal ya nivîskî ya televizyon rojname aglabe ji xwe dibin kontrola wa de ne lê wekê ku min gotî sosyal medya net bin kontrola wa de ye dixwazin wê jî bêxin bin kontrola xwe de psikolojik olarak yani wekê ku psikolojik her tişt dibin kontrola wa de be wê dixwazin. Başe yani eger sosyal medya ket bin kontrola wan da lê dengdan tiştekî peywendîdar e bi mirovan ve bi tak ve yani di helbijartinan da ev yek bandûriye li ser dengên AK Partî durust nake? Yani ez texmîn dikim ew wilo ji xwe re dibêjin bêjin ji ber ku her tişt bin kontrola me de ye medya sadî not zêdetir bin kontrola wa de ye televizyon, rojname, radyo gelek tişt bin kontrola wa de ye lê dîsa jî dengê wa sadî pêncî kêmtir e sadî çil yani wekê ku welê xuya dike dîsa jî têrê nabînin yani kontrolkirina televizyona ya rojnama ya radyoya têra wa nake dixwazin sosyal medya jî bêxin bin kontrola xwe de da ku dengê xwe zêdetir bikin ez texmîn dikim baweriya we ev e zêdetir dixwazin wê bikin Xelek çi dibêje hîn parêzerin di nava hemlatiyan da ne şîveyekî giştî niha di torên medyayî yên civakî li Tirkiyeyê nerîna wan çi ye li ser vî projeyê? Yani bi rastî em ne normal dibînin ji ber çi ji ber ku Türkiye wek devletek endamê Konseya Avrupa'ya ji 1954 û vir ve nîzîkî heftê sale endamê Konseya Avrupa'ya li wir peymana mafê mirovaniya Avrupa xala daha fikra azadiye fikru ramanê yani düşünce ve ifade özgürlüğü Tirkiye jê re dibêjin azadiye fikru ramanê talim yani söz daye ve mafî bide hemwelatiyê xwe 84-85 milyon insan tevayiye vî awayî bi çavtirsandî ev kontrola sosyal medya wekê ku bin pêkirina xala
peymana mafê mirovaniya daha ez wilo dibînim. Yani ne normal ez wele bêjim. Yani tu divê baweriye dayî di destpêkirina karê parlamentûyê ev projeye derbas bibe, were pesendkirin, pejirandin. Yani tabii ve parlamento ve bir yer bide. Lebele mixaben evçen salı davi 2017 vir ve ev hükümet sistemi yani ve ku Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yani hükümeta deste serokomar diye biraz Erdoğan çi talimat etti hem vezir hem vekilin meclis hemi vekevi tevdigerin ihtimal ekmazın pişti ku biraz Erdoğan ev gotun got ihtimal ekmazın ve ev yasa ve derkebi veli xuyat. Başa, Brez Mesud, niha eger hemûlatiyên Bakurê Kurdistanê li min te temaşa bikin. Bizan bin tenaveroka wê qanûnê wê proje yasayê xwindiye. Çi cure babetekê kontrol dikin yani çawa dixin bin destê xwe da? Yani hali zêdetir Türk Ceza Kanunu yani Kanuna Cezaya Türkiye li wir maddekî tînin bêjin eger go tiştekî yani hemwalatî ser rêya sosyal medya tiştekî belav bikin eger go ev jî nav milat te çavtirsandî yani jî tiştên nenormal çekin panîk pêk bînin salekî heta 3 sala cezayê wê heye. Yani veke ku dixwazin milat ewa dikin. Halbuki li gor kanûnê navnetewî, ne tenê navxweyî, vekî din navxweyî navnetewî, eger go silah tune bin, şiddet tune bin, terör tune bin, te nikare azadiya fikr û ramanê ya milatê xwe te nikare veke ku yani tune bike. Ev kanûna got dixwazin bînin, veke ku azadiya fikr û ramanê mixabin kêm dike û tune dike. Brez Mesud Ozer, parêzer li İstanbulê li stûdiyê me bi awekî rasta xwe gelme bû gelekî spas. Şev baş. Wê tu her hebî.